Birîvan Smaîl, Hevseroka Partiya Yeketiya Demokratîk, PYD, Kantona Firatê. Wekî tê zanîn berhê berxwedaniya pkk a 52 salan di serî de silav û hezkirinê xwe em taybet ji hevala Besê rê dikin ku dema çekdayîna xwe hat li bajarê Silêmaniyê dema agir berda wa çeka bil esil ji bo gelê Kurd taybet çekdayîna sîlehê û agirberdanê ne careke yekemîn e ku Kurd bi gelê arîn tê naskirin, bi agirê aşîtî û wekhevî û bi agirê Newroza tê naskirin. Nê manê çekdayînê ku em wekî gelê Kurd ew ji hereketa pkk bêhêz bû, tam tersî wê ku dixwestin gelekî azadîxwaz û gelekî aşîtî û taybet jî çima seroketî di vê merheleyê de behsa aşîtî kir û taybet jî kesayeta wekî Besê Wekî temsîlciya xwe di hereketa jin de ku li wê derê em jî hîro giştî temsîlciyê hereketa azadiyê ne, hereketa jin in ku çawa di 52 salê berxwedaniya wan a ku jin bû xwedî rolekî esasî ku taybet jî sîstema ku seroketî taybet di hundirî pkk de hereketa jin ya azadî de em jî hîro li vê derê bi yek armancê, bi yek hedefê, bi yek hêzê em dixwazin Sîstema ku hîro jin xwe tê de bi rêxistin dike û xwe tê de ava dike ne tenê li herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî li tevahî dinyayê. Ji ber sîstema jin a ku seroketî behs dike sîstemekî gerdûnî ye ji bo tevahî Rojhilata Navîn ku bi salan e taybet gelê Kurd bindest e û taybet jî jin bindest bû. Lê rastî jî em kanin bên şoreşa Rojava şoreşa jinê tê naskirin. Ku bi rastî jî hîro slogana di hundirî Rojhilata Navîn û tevahî de ku bi slogana Jin Jiyan Azadî tê naskirin, vê her tekoşîn û berxwedanî para me be hetanî ku em tevahî jin bigin azadiya rast a ku Rêber Apo behs dike û ku Rêber Apo behsa şoreşa jin dike. Em jî wekî jinên azadîxwaz em dixwazin. Dengê xwe bigihînin tevahî jinên di Rojhilata Navîn de jiyan dikin ku êdî bibin xwedî nasnamakî siyasî û dîrokî û ku me dijî çawa di hundirî hereketa jin de em kanin bêjin li Bakur û Rojhilatê Sûrî him di sahên siyasî de him di beşê leşkerî de ku jin bû yekemîn di hundirî vê siyasetê de û di hundirî beşê leşkerî de ku çawa me dît. Taybet li hundirî Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê li hemberî çeteyên DAIŞ'ê ê ku jinê serî da serî netewand ji vî dijminî re her hêza jina da nîşandan, her gavên serkeftinê û gavên dîrokî nivîsandin. Bi rastî jî em jî dibên bi rihê hevala Besê û bi rihên sedan bi hezaran jinên tekûşer ê ku gihîştin asta şehadetê, em dibên her emel pê xewn û xeyalên wan hevala bin hetanî ku bi rastî jî Em azadiya ku behs dikin, taybet jî ku seroketî di hevdîtinê xwe de ku tim rola jin ku jin çawa bibe xwedî sekin, bibe xwedî maf, bibe xwedî îrade û me ew îradat jî dît ku taybet jî silavên ku dibêjê min hetanî cihekî kanibû va hereketa ji bo gelan û ji bo gelên azadîxwaz bida nîşandan û taybet jî ji bo jin em jî wekî jin li vê derê soz didin. Her çar parçeyê Kurdistanê ku çawa me di Rojava de rolekî serekeh lîst, her em ê li piş wan bine, her em ê li kêlek wan bine ku hîro jî bi rastî bi rihê Jîn Emînî ku slogana Jin Jiyan Azadî li tevahî dinyayê hate belakirin û em dibên em ê xeyalên hevalên şehîd pêk bînin ne ku dagirkerî Li ser jinan, jinan rastî qetilama û rastî komkujiya wî nê, vê her hêza berxwedanî di me de pêş bikeve. Her em ê bi seknekî, bi baweriyakî û bi hezkirinekê nêzî jin bibin. Ji ber taybet em jin, em xwedî hêzekî mezin in, em xwedî bawerî ne û em ê her li pê xeta fikr û felsefa Rêber Apo bin û proja netewa dîmokratî a ku hîro jin xwedî hêzekî pir mezin e û em li vê derê dîsa Em silav û hezkirinê xwe rê dikin û em dibên vê tekoşîn para me ji nabe û bijî Rêber Apo û her bêjin jiyan nabe. Navê min Dijla Berkel e. Ez navça Qenê me. Di belediyê de ez kar dikim. Te dî berê ti kesî bi kurda îtîraf nedikir. Heya em gihîştine astekê yanî Ku îtîraf bi me bû yanî wext gerek bû. Me pir zehmetî dîtin. Li Sûriyê ne hebûn hebû, ne çanda me hebû, ziman ne zimanê me bû. Mesela me bi erebî dixwend, xwendinê me erebî bû. He ino. Hinek jê tirkî şor dikirin bes zimanê me me nikom wênî pê biaxiftin. Bes ku piştî seroketî derket û va çandê me em bêjin ino tev hevdi xeyêriyo ne bîna berê ino îtîraf ji me bû em tedî berê pir tişt me nikom bû yanî bikirana heta zimanê xwe me nikom şor bikira bes no her tişt îxtîlaf bû mesela. Tedî niha jî em bi zimanê xwe diaxivin û PKK derket û seroketî yanî dû me pêş dixînê nebîna berê em çanda xwe û ew xwe em bêjin îtîraf bi me dibe gîzan Kurd hene û Kurdistan heye. Û tedî niha îsa yanî nebînê wek berê ya her rewşê jin dîsa jin berê kole bû. Niha îtîraf bi jinê dibe jinê me saziya gî de kar dikin. Jin ta niha tedî rola xwe ji berê bîtir dilîzê ino zêde ji xwe zêdetir jî ino ne bes rola xwe dilîzê ji taqetê xwe zêdetir jî radike. Û tedî piştî 52 salan jî PKK silahê xwe şewitand. Ê pêşengiya vê kirî jî jin bû dîsa. Jin fedakar bû dûm. Seroketî tedî sirf ji dibêje namayê xwe gîda jî dibê ino min PKK teslîme jin hevalê me jin kiriye û jin dûm pêşengiya xwe dike. Di sekna heval besê de jî dîsa di meresîma şewitandina silaha de jî ew temsîla me jinan gişkî dike. Hêvîn Miho Îsmaîl Rêveberiya Qada Civakî ya Kongra Star ji xwe ew ku peyam ku di daxuyaniya ku hatî dayîn ya Besê Hozan ji xwe her wekî jinekî ku tekoşîna wê 52 sal dirêj kir em xwe tê de dibînin ku çawa destpêka tekoşînê bi di aliyê meselen leşkerî de dest pê kir ku çawa dema ku dest pê kirî ku no Kurd tune bû taybet jin rola jin di nav civakê de di nav her em bêjin di cihekî de tune bû jin tenê li aliyê malê de hatibû girtin di aliyê tişt de lê ema bi derxistina em bêjin vê hereketê hereketa azadiya gel û di vê herekê de taybet meselen jin rolekî xwe tê de lîst ji xwe di kesayeta heval Besê de ya ku meselen peyama wê ye ku ew sîleh şewitandî ew ji xwe yanî çawa em bêjin pêvajoyekî nû danîşandan ji xwe ew pêvajoya nû pêvajoyekî em bêj demokrasî siyasî ku di alî siyasî de tu birêva bibî ji xwe em bêjin wekî jin ew peyam ji me re çawa dî hestê me ku barê me meselen gelekî giran bû çawa ku peyama rêbertî da ji bo jin ji bo rêxistina jin ji bo her jinekî da ku em bêjin vê pêvajoyê ku nû hîro em tê re derbas bin yanî pêvajoyekî gelekî em bêjin zehmet e çi di aliyê meselen di hundirê vê tekoşînê de taybet di van salên dawî de ku meselen kesayetên jinên tekoşer jinên ku pêşengtiya vê şoreşê dikirin taybet di aliyê siyasî de dihatin hedefgirtin. Lê ema vê jî nîşan em bêjin nîşan ewekî wê nûha bû ku em bêjin di vê merheleyê de di vê pêşvajoyê de ku barê me daha girantir bû ku wekî jinekê em tekoşîn û xebatê xwe hîn bilindtir bikin. Demê ku em dibêjin tekoşîn û xebat ne di aliyê tenê leşkerî de di aliyê siyasî û diplomasî de ku em çawa civakekî demokrasî civakekî ku roja hîro meselen bi ewa Rêbertî ku got jin jiyan azadî ku çawa her kesî xwe li dor vê kom kir lê hîro roja hîro jî ku kesayetekî wekî Besê ku sîleha xwe piştî tekoşînê ew qasal şewitandî ew ne ku dawî li merhele dawî li vê ewê anî lê ema pêşî li merhelakî nû dest pê kir merhelakî ku em bi siyasî bi demokrasî û diplomasî dest pê bikin ew jî yanî gavên yanî ew jî em bêjin merhelakî wê hîn ji destpêkê ewtir be lê em bi hêvî ne ku wê serkeftinên gelek mezin jî bi xwe re hûnê.